Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam Yeqûlu seyyidî Resûlallah sallallahu aleyhî weselem İnne ruhul kudusî nefese fî ru'î İnne nefsen len temûte hatta testekmile eceleha ve testewfî rizqeha. Fettekullah ve ecmilu fi't-talab. ولا يحملنكم استبطاء الرزق أن تطلبوه بمعصية الله فما عند الله لا يدرك إلا بطاعته. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam Cibrîl bi min da zanîn û ji mir got mirov naçe dilovaniya Xuda hetanî go rojê wî li dinyayê hebin. Hetanî go rizqê wî li dinyayê hebe. Îce dibêje fettequllah ji sehabiyê xwe dibêje fettequllah Taban ev gotin ji me temam e rê. Madem kî em ji ummeta pêxember in aleyhî selatu weselam û em serbilind in jî go em ji ummeta pêxember in. Qurbana Resûlê Xuda bim. Eva ji me temam e rê. Fettequllah we ecmîlu fi't-teleb. Yanî hefza xwe bike û bera danîheva te yî malê dinyayê bi helalî be. Ya tu dêno bala xwe didê dinyayê. Tu dinerê ev mirovaya hogirî malê dinyayê bûne. Xema we, kula we danîheva malê dinyayê û lêpirsî nakin na bi helalî be, bi heramî be, bi çi awayî be, bi diziyê be, bi fenna be, bi hîla be, bi nesbê be, bi çi awayî be, kula we, derdê we danî heva malê dinyayê. Û lê mexapin, ew malê ku didê hevdû jî ya însan tê temamî li pey xwe bihêle. Çima tu wî malê paqij xwer nadê hevdû di riya helalî de, Di riya şer'î de bera malê te ji keda te be, danîheva te yî malê dinyayê ji keda te be û bera bi helalî be. Hewce nake ku tu bi malê dinyayê ve mijol bibe. Tu şev û roja bike yek û tu lêpirsîn neke bi çi awayî mabe, bi çi riyê mabe ku tu malê dinyayê bidê hev. Ya di zemanê selef-i salihîn de dema ku mirov çekê xwe li xwe dikirin, û rê digirt ku biçe kar bike. Ca zarokî li devê derî disekinî destê xwe dida li singa wî. Digot kurê camêra bizanibe sebra me li ser berçîbûnê heye. Sebra me li ser tîbûnê heye. Lê qet sebra me ji ezabê Xuda re tine. Yanî kurê camê ra nas bike em ê berçîbûnê tehmûl bikin. Em ê têpûnê em ê tehmûl bikin. Lê em ezabê Xuda, em agirê cehenemê qet tehmûl nakin. Xwedê li ser te be. Tu nanê heram nayînê nav mû zarokê me. Te dên û bala xwe dayê ku sebra me em birçîbûnê tehmûl dike, em tîbûnê tehmûl dikin lê em sibe agirê cehenemê qet tehmûl nakin. Xuda li ser te be. Tu malê heram nayînê nav me. Tu nanê heram nayînê nav me. Bera malê heram nekeve ûrê me de. Îce Lêpirsîn kirin carekê ji Pêxember aleyhî selatu weselam ser malê helal û heram. Got malê helal diçe telef dibe yanî got a diçe. Got ma ê heram. Got tevlû xwediyê xwe diçe. Malê halal bi tenaya xwe diçe. Ema malê heram tevlû xwediyê xwe diçe. Ê cebrayê min dinya rojin jimartîne. Û em bi xwe jî ez û te jî em rojin jimartîne. Dema rojê me nemînin em namînin. Hewce nake ku em wî malê heram Bînin mala xwe û sibe em ê serê xwe deynin û em ê li pey xwe bihêlin û tifê da me jê tine ye. Yanî weke qîlekê li ber guhê min dikeve û ez divêm ez bêjim te birayê min xweha min. Divê ew însanê roja qiyametê diçê ser mêzêna hesab. Divê lêpirsîn jê dibe ka te malê xwe Ji kur aniye û te bi çi awayî belav kiriye. Divê hega vî însanî yanî ev însanaya xuda mêj e, xuda rojî ye, xuda zekat e, xuda hec e, yanî mirovekî li zahirê dinyayê tilê dinerê, mêjker e, rojîker e, yanî ji aliyê ji mijara îbadata de ti kêmayî wî tune ne. Lê belê li dinyayê Mirovekî maldar bû, têr bû, zengîn bû. Dibê Xudanê Ezzetê dibê ka lêpirsî bikin ji vî însanî. Malê xwe bi çi riyê daye hev û bi çi awayî belav kiriye. Hega vî însanî ev mala ya bi heramî dabê hev û bi heramî jî belav kiribe, mêj û roja wî temam jê qebûl nabe. Hege vî însanî malê xwe bi heramî daye hev, lê belê bi helalî belav kiriye, dibê dîsa jî ti jê qebûl nabe. Ema ku bi helalî dabê hev û bi helalî belav kiribe, wê derbasî bihuşta Ridwan bibe. Îca Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Ittaqullah ve ecmilu fi't-teleb. Wela yahmilennekum istibta'u rizqi an tetlubuhu bi ma'siyetillah. Yanî eger rizqê te dereng ma, hewce nake ku tu rêna bêşer'î bigire ji bo ku tu rizq bidê hev an tu malê dinyayê bidê hev. Hewce nake ku tu mirovekî ew tiştê bêşer'î tu bifiroşe û bikire û bifiroşe ji bo ku çar wereqe ji bo malê dinyayê qirêja destayê. Yanî malê dinyayê qirêja destayê birayê me. Lê belê em bêjin jî qiloçê mêra ye dema ku ew mêr salih be, qenc be, bawermend be, ehlê Xuda be, mal bi helalî dabê hev wek ku pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Ni'mel malu salih lirrecelu salih yenfequ alel fuqeraî wel mesakîn. Dema ew însanê ku salih be, Xwedê Teala xêr û bereke Xistiye malê wî de û ev insane ya jî bê teqsîr e, Enfa'ukum lillah enfa'ukum li iyalih. Ennasu iyalullah enfa'ukum lillah enfa'ukum li iyalih. Xwedê Teala xêr û bereke xistiye malê wî de û ew jî bê teqsîr e, wî malî li feqîrê hawirdorê xwe belav dike. Kesekî ji deriyê xwe venagerîne. Yanî ni'mel malu salih lirreculu salih yenfequ alel fuqeraî wel mesakîn. Îce pêxember me haşiyar dike wela yehmîlennekum sibta'u rizqî en tetlubuhu bi masiyetillah. Hewce nake hege rizqê te dereng ma. Tu rêna bêşer'î bigire û tu ji bo danî heva malê dinyayê û nas bike birayê me. Her kes ji me wê bigihêje rizqê xwe û behwer bike xweha me. Ku ev çekê me li cem xeyat bin, ku rizqê me ti tê de nebe em li xwe nakê. Yama û yama mirov in çekê wan li cem xeyatan e. Hê li wek gotî hê çekê wa nehatine dûritin, wa serê xwe daniye çûne dilovaniya Xuda û çekê wa li pey wa bûne xêr ji warê. Yama yama xwarina xelkê li ser agir e. Tê minerê rizqê wa tê de nîne, serê xwe dideynin diçin dilovaniya Xuda û wî nanî naxwin. Tişta ku rizqê te bê wê bigihêje te. Wek ku Îmamê Şafîî rehma Xwedê lê be dibêje, Tewekkeltu fî rizqî alallahi xaliqî we eyqentu innallaha la şekka raziqî we ma yeku min rizqî feleyse yefûtunî welew kane fî qa'il biharil ewamiqî. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Heta nîv xelekeke din, heta nîv mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.